Ay dilê min. Dil ji min naket xeyalan, bûme perwane şemalan, beriya husn û cemalan, ay dilê min ay dilo. Can firêtim tê nebînim, deftera eşqê bixwînim, serxweş û sukran û dînim, ay dilê min ay dilo. Serxweş û sukran û mest im, efalê eswed digestim, sebr û aram çûn ji dest im, ay dilê min ay dilo. Sebr û aram û sukûne, baziyê nav lê uyûne, dil ji pencan kir bixûne, ay dilê min ay dilo. Baziyê mekrê sikence, girtibim ez bi her du pence, min mudam dil ji bêrenc e, ay dilê min ay dilo. Hêstirên barîn ji xwînê, sotim ez derdê evînê, Kes ji min naket yeqînê ay dilê min ay dilo. Dax û kovan bê hesab in, mihnet û êş û ezab in, xem ji qelbê min venabin ay dilê min ay dilo. Van xeman yek carê xarim, dîn kirim dînê bi hewarim, agirê eşqa bijarim, ay dilê min ay dilo. Agirê eşqê û pê te. Her kesê di kes nevê te, demekî nake tebê te, ay dilê min ay dilo. Demekî naket qerare, şev û roj ax û zare, ez xelas bûm bo medare, ay dilê min ay dilo. Rey û tekbîrim xelas bûn, Zulfê çûgan çep û rast bûn, Gilî gazin bê qiyas bûn, Ay dilê min ay dilo. Sîneya hubbê herişte, Bi agirê eşqê birişte. Qet li min nayê nivişte, ay dilê min ay dilo. Sîneya hubbê sîdar e, sîneya hubbê sîdûr e, dax bi dil kovan û kûr e, wan hemiyan dil jê nûr e, ay dilê min ay dilo. Hemiyan agir nav bit, min ji daxa dil zirav bit, bê hesab şîşe di nav bit, ay dilê min ay dilo. Bê hesab şîş li kişande. Hûr kir û şişk lê reşande, nezera zer şevê şande, ay dilê min ay dilo. Nezera sahib nezîra, teşbîhê berqê dişîra, damê ser gezmê ditîra, ay dilê min ay dilo. Gezmeya cerg û hinavan, hûrtira ejn û gavan, tar û mar kir bûm ji ravan, Ay dilê min ay dilo Tar û mar kir can û cisme Pisiyar in cîran û xizme Ew illet babetê tilisme Ay dilê min ay dilo. Mîm û hê wesfê hilda. Mîm û hê wesfê xwe hilda. Xweş mîsal in çû di cilda. Cerh û kovan çû di dilda. Ay dilê min ay dilo. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û şukr û pesindan bi kamiltî ji Rebbê alemê re be. Selat û silav li ser mezinê me Pêxemberê Xweda Muhammed Mustafa be. Hemdê bê hed bo Xwedayê alemîn ew Xwedayê daye me dînê mubîn. Temaşevanên ezîz bînerên hêja di bernama sernamê dîsa em pêşberî we ne. Dema we bi xêr be. De ka deriyê dilê xwe vekin. Em dixwazin ji dilê we re bibin mêvan, em deynin dîvana xwe di bin asîmanê dilê we de, dest ger û geşta xwe bikin li ser erda cîhan û Kurdistan, ji şêx û alimê xwe, ji dîrok û çîrok û dîrokvanê xwe em mijara bineqênin û ji we re bipejirên înşallah. Mêvanê me hene. Kekê Îsa dengbêj bi xêr hatin ser çava hatine. Lêkolîner nivîskar Kekê Eyûb Han Qeyam bi xêr hatin ser çava hatine. Xêr Xwedê alemê silava xwe li ser hazir û nazir û godara bike înşallah. Xweda ji we razî be înşallah. Seyda mijara me îro feqiyê Teyranê înşallah. Em ê li ser jîn û jiyana Feqiyê Teyra bi we re biaxivin înşallah. Bi rastî ji do yanî ji dîrokê heta îro ji do heta îro lêkolîn li ser dibin li ser şêx û alimê me li ser zanayên me helbestvanê me yanî lêkolîn bûne mesela niha çavkaniya ku destê min yek jê Abdulreqîb Yusuf berî niha bi çel salî hatiye weşandin. Dîsa mesela viya nêz de hatiye weşandin piştî 2000 hatiye weşandin ciyan û berhem û bi helbestên feqiyê Teyran. Em ê li gor van çavkaniya em dixwazin feqiyê Teyra nas bikin bê feqiyê Teyra kî ye. Car car em ê ji wê car car ji wê par bikin û înşallah em ê bernama xwe bi şeklî bidomînin. Kerem bikin. Xwestin deqa li ser evê şêra ku xwe ez dixwazim xeber bidim. Heqeten yanî ê ku însan dike însan, ew pence goştê ku Resûlê Ekrem eleyhîsselatu wesselam divê di wicûda meriv de perçekî goşt heye eger ew temîz be, tahir be, temamê wicûdê tahir dibe û ku ew xirab be, ew necis be, wicûd jî pê re xira dibe. Loma ku ay dilê min, ay dilo heqeten dilê min sot. Belê. Yanî însanê wisa pêşkêş, heqeten însanê wisa şareza, xwedê nas, aqilmendê me hene feqet evana malesef hetana li wan xweyî derneketin û me zirara dinya axiretê tev tê da dî. Yanî ê ku însan dike însan, ê ku miletê dike milet esas ev kultura manewî ye yanî. Kultura manewî malûm însan terefî wê dinyewî heye, uxrewî heye. Û her du alî jî gelê meriv bi hev re bidomîne lê belê daîm meyla meriv ser axretê be çunkî ev ya zemanekî kinik e lê belê heyata ebedî li pêşiya meriv heye. Ya Xuda Subhane ve Teala wer rêkî daye ber me eger ku em her duya bi hev re bidomînin ev xebata me dunyewî jî katkê dide axreta meriv yanî. Ya ku meriv wisa heqîqeten tedî dibê ji dil gotinekî ew kî ye yanî gava ku meriv ji dil nebe maalesef meriv nîjro dimîne. Xwedê jê razî be yanî ay dilê min ay dilo pir tesîra xwe li min kir û bîna min jî pê derket Xwedê ji we razî be de kerem kir simalê em ser xeber. Sêda feqiyê Teyran xusûsen navê wîna tê bê Muhammed e. Kerem bikin em karin çi ser bêjin kerem bikin. Xwedê ji wan razî be. Tedî dibê di çapekî dinyayê de qelem zêde tê îstîmalkirin, di çapa şerqê de ême parî kelam tê heqîqeten ew kirin. Van însanê wisa muteber jî pir zêde bi qelem negiyane me, bi kelam giyane me. Loma ku dibê ê zatê ewakî pir eserê wan jî winda ne yanî. Qasî giyane me em ji wan xeber dan malûm. A bavî bi xwe mîr bîye. Mîr ku dibêjin her wekî walî eyaletê yanî ne mîna walî anayîn ya mîna beledê başkanê filan bê van her tul etkî etkî di destê wan de. Tevî vî hawa jî Xuda Subhane ve Teala ev tehsîla îlmê kiriye para wî û zanin li gundekî Hekariyê li Miskê hatiye dinyayê. Di payra ku ana jê re bi tirkî Bahçesaray dibêjin bi Wanê ve girêdayî ye. Li goranî ku bîlgiya giyayê me li dora 80 salî emir kiriye. Xwedê ji we wî razî mesela Melayê Cizîrî bi hev re hevaltî kirine heqeten tesîra hev manewî ji hev girtine û qatxî dane dîn û dinya hev û dû. Tevû ku ew roj mesela meriv gedey mîrekî be forsa wî ya dinyayê tu mêze dikî yanî tiştekî pir misesna ye feqet ew dev ji wan tiştê wisa vala berdaye û elhamdulillah Xwedê ji dê wî razî be dê me ruxset danê kê ku ser vî îlmê û tevû îlmê jî îca tesewufê û hedîsê wisa eserê xwe yê xweşik dane ummeta Muhammed. Na mesela navê bavê wî di bîra me de tune lê belê navê wî di bîra me de ye. Yanî evan xebatê wan manewî heqîqeten meriv zane ku însan tiştê ewa mezin dibe yanî tiştê ewa mezin dibe. Belê. Sêda di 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 ji helbestî wexta mirov dikevirê ji xwe navê wî got Muhammed di di helbesta xwe jî derbas dibe. Dîsa dibê wek nasnavê wîna mesela wek feqiyê têran pê re feqê têra, feqê hêşetê, feqiyê gerok, meksî û xoce û mîrmihê ev jî bi kar aniye. Ji ber çi mesela feqetî çi ye? Yanî em pêşî wexta em ser vê biaxivin em karin çi bêjin? Yanî Qurban feqî esas karşılığa wî her ne qedar telebe bê gotin jî. Belê. Feqî zêdetirê wî di îlmê Îslamê de ew ê ku telebetiyê dikin, heqeten îlmê tefsîrê û hedîsê û fiqhê û wesayre fam dikin û elhamdulillah di herêma Kurdistanê de jî van melerê me Xwedê ji hezar ji wan razî be, gerçekten rêya rast dane ber me û em hebûna wan jî îftîxar dikin û em ji wan re dua jî ne jî. Di van çend salê paşîn de hinkî wisa sistayî çêbû dewra cumhuriyetê de. Feqet alimê me berê pir zêde tesîra wan ser toplumê hebûn. Ji alimê me berê wesfekî wan jî heqeten teqwa wan û tesewufa wan pir pêş dabûn. Yanî bi îlmê tenê meriv tesîra meriv ser toplumê çênabe. Yanî gava ku tesîrekî manewî tune be, Xwedê be wî razî be seydakî min Xwedê bi îmanê şa ke digot ez çû min da dostekî xwe da Şêx Mihemed Raşid got min dil xwe de got min got ew alim e ez jî mela me. Ilo ew el tesewufê de pêş de çûye şêx ez jî mela me. Digot bê esnî demek hîs kir wisa zivî ser min mêze kir ez ciyê xwe de dileyîzim yanî ez hema ku ranime cezbê got min got ya Rabbî ji xatirê îlmê tu nava vê cemaatê de min rezîl nekî ya Rabbî tu li min werî rehmê. Tebî yanî ew tesîra tesewufê ew tesîra manewî ew ew heqeten ku wisa mîna ku ay dilê min ay dilê min dilê xwe terbiye bikî mezinatî esas di wê derê de ye yanî ne loma Xuda subhane ve teala malûm dibê qîmeta însan bi teqwa ye teqwa çi tirsa Xuda îtaa emrê Xuda naskirina Xuda ye mesela mezinatiya însan wisa bi îlmê nine yanî îlmê ku meriv re hebe û meriv pê emel neke dibê her wekî Hewrê bê baran, hewrekî dara bê fîkî faydekî nade meriv. Ji evana Xwedê ji wan razî be. Ev îlmê fiqhê ku em dibêjin tefsîr û hedîs û û siyerên nebî û evana ku hem hîn kirine û hem jî di heyata xwe de îcra kirine, Xweda subhane ve teala van mertebeya xweşik dane wan û heqîqeten hinkî deriyê xerîb ji wan re vebûne mîna gavkî ber paşê belkî bê ziman ku mesela ji zimanê heywana fam kiriye vî mubarekê anê mîna dibêjin yanî Ji normal ewliyayê Xuda ji alima ewî zimanê heywana fam kiriye, ji pêxembera ji Hezret Silêman zimanê heywana fam kiriye. Xudayê alemê xwe mertebekî mezin da yekê. Feqet vê merteba mezin wisa Xuda Xuda Subhane ve Teala rehet rehet nade meriv. Yanî di merteba manewî da jî heta meriv xebatek neke Xuda Subhane ve Teala deriyê qelbê meriv zû zû venake. Demek xebatekî wî xweş çêbiye, dostaniya xwe û Xudayê xwe baş bi ev re çêkiriye ku Xuda Subhane ve Teala Hem bi vî awayî vî îlmê xweşik da yekî û hem jî ummeta Muhammed jê re minetdar e û duadar e û çavê me şefadariya însanê ewan e van dostê Xuda û Xudayê alemê me rê û rêçika wan mehrûm neke înşallah. Amîn înşallah. Sêda ji alîkî wexta ku mero lê dinere me got tê gihaştina wê meqamê, wê mewkiyê, wê derencê tiştekî giran e û bi dest her kesî nakeve û destpêka wê de ilm lazim e ji xwe bê ilm çênabe û ilm tenê jî nebes e. Îca feqe me got destpêka ilmê yî hîna û seydakî wek feqiyê têra gotê yek kiyayî derecekê were û gotê yî dîsa xwe bi feqetî daye naskirin. Vêya ji alîkî vê mîsala mala we da Em axa binê ningê malê qenc in. Belê tê ew kibra gotê ilm dide mero. Wexta tê ilm kibrê mero çêke mero nizm dike. Belê belê. Û got ilm tewaziyê mero çêke mero bilind dike. Belê. Îca a seyda ev feqiyê tê ra pê re got vê ilmê re û vê derecê re Gotê xwe feqetî daye nîşandan ev tewazû ye, îşareta tewazûyê ye. Belê, aynen wisa. Yanî Xwedayê alemê gunahê me efû bike. Na ku meriv îcazetnamê bistîne yek ji meriv bibêje feqî, nefsa meriv wisa hinkî hîlê ji meriv çê dike. Te dizî melehê na dijî wan dibên feqî. Yanî ew bi xwe jî yanî kêmanî ke ji meriv re. Xwezî ka meriv dayîn vê feqîtiyê de bimîne. Hinkî alimê mezin gotine gotine çi ku feqî hene ez xulamê wan im lê belê mela ew xulamê min in. Çunkî ew bi xwe jî alimek mezin bûye û ji nav mela de ji xwe lokê mela bûye feqet ew heyata feqîtiyê ew samîmiyet ew muhebet na mesela mîsalek didin dibê Bedirxan Begê Botî Xwedê ji wê wî razî be 500 hev feqî 500 hev jî sofî daîm xweyî dikir. Dibê rojekî mêze kir ku wisa li ser hucra feqîya wisa nûrekî hema wisa şu'le dide û şu'le dide û şu'le dide got va de demek tiştek manewîye ye. Dibê hema wisa bê hestî û deng xwe li hundir qelman mêze kir tiştekî di nava feqîya da ye û demek goşt xwarine estîkî tê de maye ev estî êşkê re min ji xwe wî estî dileyîzin û kevçiyê xwe li estî dixin û em hem dikin xeyrî edeb tê wek dengê kûçika. Bi ev dileyîzin yanî Xuda Subhane ve Teala eqas kêfa ji halê wan hatiye wê nûrê li serokê şole dide. Îca rehma Xwedê lê be ew jî xwe di nava wan dike ama bi desta ew jî destekî li ew dixe li esî dixe divê esas ewta ewta mezin para min e. Ev ana wisa xwe paş da dibê kura xwe paş da nede ew hikmetê kemidî zanî. Tabî ev dostê Xweda ku mesela îlm û îrfanê digerin û şev û roj mîna Xwedê dixebitin û di pay re eger ku meriv di vê rê de dewam bike înşallah Xweda Subhane ve Teala dewama wî jî tîne û van mertebeyê wisa manewî xweşik dike nesîbê meriv. Tabî îman ji xwe besî me zêde serê me ye lê belê hinkî dostê Xweda ye ew mistesna jî hene Xweda Subhane ve Teala qîmetê mezin dide wan. Xwedê ji wan. Seyda dixwazim gotinê bidin ki Keysa kamê Tirkiyê û çi heye. Xwedê ji wan razî be înşallah. Hey hey. Bê weylî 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 Bê weylî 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 Heylê dayî rebenî şewq ekele xûn û sêvira çiya li çiya nexînî Lewîr û siran qerê me tê gumînî Bîna bayê xêmûr pê dê ca bigî nexêrê ji me re tînî Bi destî gig ê xiyasedîn kelemçe kirin dane pêşê cotê cendirmê singolînî Le berê wî dana Anqara şewidî orgovê nava 1500 mêrê dimefînê. Xoce ya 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 ez xoce ê cumhuriyetî xêrê neke xêr nebînî Ez tê li ser têlê welatê Mûşê re Şêx Elî Riza re dişînî Dibê la bese dersê bidine mêrê difeqînî Kilîtê lêxine derê hicran û medresan û camînî Wê nizane li piştê kekê xiyasenê qanûna me bû qanûna nîgal û tewêlê we ji nebînî Şerîete ye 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 dînê ê Mihemed ketiye destê çar dixwayê mekteblînî. Lewemî xwe birdin Diyarbekira rengînî Min dî çavê jine temamî bi hêstê re bigerînî Bi got gelo nizanim îro çi bû çi qewimî lo çi cirînê Di gotin nizanî îro înqilaba me çêbû fermana ewa dixweyînî Lawele birêjê û alimê me temamê dane sirgûnê nav tevê lê wej nebîne lê ax lê. Le birayê Derabe tu gula şêxanî bira fedayet ber dînê xwe danî bira Le tiyê biçûkê biranî bira xwaliyê di şewqanî bira Le tiyê li welatê xerîm û xerîbistanê derwekî pûçê bê dermanî bira heyanî dinya xwe şava be Le ti kul û beraqa me hemyanî lo yo yo Aşiqê mikanê Xay Bê weylî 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 Heylê dayî rebenî şewqa ekela xwe sebra lê nexiste çiya bi çiyayî Le dabû li derê mala Şêx Seîd Efendî van mizgeft û van camiyayî bi destê kekê Xiyasedîn kelemçe girêdane pêşiya cotê cendirmê Singoliyayî le berê wî dana Enqera şewidî Orgovê nava 1500 mêrê digirtiye. Xoce el ya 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 ez xoce e cumhuriyetê xêrê neke xêr nebînê Etê li ser tenê welatê Mûşê re dişeyîne digoşê Elî Rizayî Le law bese dersê binde mêrê di feqiyayî Kilîtê lêxê li derê hucran û medresan û camiyayî Wê nizane li piştê kekê qiyasenê qanûna me bû qanûna nîgal û tewêlê weşnebiyayî Şerîeta ya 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 dînê e Mihemed ketiye destê çar dixwayê e mektebliyayî Le îro birê şêx û alimê biz dane sirgunê nav tewêlê weşnebiya lê Ax lê lê Le birayê derebe tu gula şêxanî bira fedayet ber dînê xwe danî bira Le tiyê xwe liyê di şewqanî bira biçûkê biranî bira Le tiyê li welatê xerîm û xerîmistanê derdekî pûçê vê dermanî bira Heyanî dinya xwe şava be tikin û meraqa me hemyanî loyo Aşiqê mikanê Xay Xay Saet xweş. Xwedê Malê ava. Dilê mero dihelêne dîsa ay dilo ay dilo. Sêda mamoste me got navê feqiyê Teyran me got navê wî heqî Muhammed e. Ji xwe di her çi qes wek goteyî li cem me bi kelamê bi gotinê tê malûmat hatibe cem me jî sêdayên me pêşîvanên me wana di helbesta di helbestên xwe de malûmatê goteyî îro heta dereceyeke ku ji me re lazim in car car tê di helbesta dane. Wek goteyî di helbesta wînî feqî û mele ku di nav Melayê Cezerî de tê derbas dibe duê dibe gulm di destê xaran bi ismê Muhammed navim. Bilbilim di gulzaran ji eşqê lew zerbavim. Em vî şeklî wî navê xwe ji xwe daye me. Yanî tê bê nav nav çi ye. Dîsa wekî di mesela tê wexta ku li ser mexlesê wî gotê îstîmal kirî di gelek ciya zaten dîs derbas dibe. Nesaxê bêjan ez im, taziyê uryan ez im, ê bi kul û derdan ez im, mecrûhê ji qehran ez im, ê xurîşiran ez im, feqiyê teyran im ez. Feqiyê Teyran ez im. Di vir de dîsa ew mexlesa ku tê min dibên Feqiyê Teyran ê gotê navdar e û pê tê zanî di vir de ji xwe derbas be. Dîsa cîkî di de dibe ew mehbûba wekû stêra tesîra keça mîra te helandî feqê têra kes bi halê min nizan. Dîsa di vir jî tê navek tê îstîmal kiriye. Di cîkî di dibê feqî ji bilbil ra gotî. Tê feqe, feqî, feqê têra, feqiyê teyran. Di vir ced be feqî ji bilbil re gotî tu ji wê sirrê çi zanî? Ewa tu ji pêş ve sotî fida bike tu canî. Bi rastî ji alîkî vê wexta ku tê mero hem ew wan mexlesê ku tê di helbestê de îstîmal kirî mero dibîne û di helbestekî di ji alîkî ji me giraniya helbestê û tê mana ku tê de tê dide pêş mero dibîne. Wexta mero tê ji xwe mero nere vana gişa mero dibîne pê re jî me got feqetî ji ber ku tê tewazuya wî na xwe bilind nedîtiye û xwe talibê ilmê dîtiye ji ber wî dereca wî na xwe hem bi yani seydayê me seydayê me ne ji xwe seydayê me ye belê wî feqetî xwe dayê naskirin pê re jî mero wextek bêje feqiyê Teyran îca çima Teyran? Belê. Niha navê Muhammed e, malûm di Îslamê de en navê muteber navê Muhammed e. Belê. Aleyhissalatu vesselam ji ber ku navê Resûlê Ekrem e. Belê. Ehmed, Mehmûd, Mistefa vana jî navê muteber in. Di pay wî re jî navê ku Ebd pê re be. Ebdulezîz, Ebdulkerîm, Ebdulqadir, Ebdulrehîm. Evana navê muteber. Yanî ji bûna Xwedê birayê me yê misilman ê godar, Nav li ewladê xwe danîn bila navekî xweş lê deynin ku li xweşa Xwedê û Resûlê Xwedê here. Çimkî navê wî di axretê de jî dewam dike. Mesela navekî vala melûm pênc heqê ewlad li bavê hene yek jê navekî xweş lê deyne. Navekî xweş yanî eqasa tiştekî muhîm e. Ji ber wî Xwedê ji bavî razî be ku navê Mihemed daniye elhamdulillah. Û ku navê Mihemed tê ziman melûm Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam tê bîra meriv. Feqî Teyran melûm mîna gav kîberê me got Xwedê alemê wisa îlhamekî dabûnê ke bi teyra re xeber didan yanî zimanê hev fam dikir. Ev ya heqeten derheqê wî de melûm ew hedisekî xerîb e nava wî papas re derbas dibe. Xwe ziyan behsa wî bikin ku behsa ew kê tê kirin. Vana ew papas rokê rêya wan dikeve bû dû bin darekî de wisa bin siya darê de rûniştîne û mêze dike Feqiyê Teyran yanî bi navê wî heqê em êjin Mîmuhê û Mîrmihê mibarek wisa di mizî de dikene û tevî tiştekî kenînê di ortaya tune ve yek bikene ji me re xerîb tê yanî. Hene dibê tiştek kenînê di ortaya tune çima tu kenî? Ewil dibê usûla me feqiya ew waye can can em ji xwe dikenin filan tişt mij têne bîra me xwe ji ber destê papaz xilas nake. Heyra dibê eger ku tê min re saxlem bî min re îxanetê nekî xwezî ez sebebî ji te bêjim. Feqet eger tu min re îxanetê bikî min de cezayî wê yanî. Dibê ne ez soz dibe ez te re îxanetê nakim. Divê ez zimanê teyra fam dikim. Divê van teyrê diyarê dara xeber dan wisa di nav ev da. Wîçe wîçe wan bû digotin meqsed ev na Mîr Mihemed ew ê li vir sixintîkî mezin li Cizîrê bibîne yanî sixintîkî mezin bê serî wî. Divê wisa kêfa min ji wê ewkê re hat yanî çunkî di pay sixintiya re fireyî tê melûm. Esas ew kesê ku di fireyê dane gerek ji halê xwe bitirsin. Malum Xuda Subhane ve Teala di Kur'an'a mîn da inne ma'al usri yusra inne ma'al usri yusra sadakallahu aleyhi azim vê tengî na di fireya dane. Ya ji ber ku dostê Xuda biye malum divê tengî kê bîne o çi xweş me tengî me di fireya ne divê kefa min hat. Ja netice ev ya divê temam yanî min yeqîn kir ez vî suretê ji kesî re nabêjim. Velhasil diçin li Cizîrê mêze dikirin wisa milet wisa tişek her wekî ku bêjin di Cizîrê di derekî de xezînekî heye û wisa welwelekî ketiye nav însana û ecêba li kuyê û kiyê bibîne filan bêvan û îja ev papaz xwe re nagire diçe ji mîr re dibêje hal meselekî ewa dibê merivek heye ji zimanê teyra fam dike dibê ew meheqeq ji wan îşe ew fam dike dibê. Neyse wî tînin artık piştî ku wî tînin sirê wî beyan bû. Ev ya jî tîne di li wê derê kî ew ke êm davêje cî kî mizet ke teyr tên wî çe wî çe wan xeber din filan bêvan û di nav ev de ewan teyra dê me ew zimanê wan fam dike. Dibê ciyê xezînê dibêjin dibê serê sibê tav dibê li kîja kevirî xe dibê xezîne di binê wî kevirî de ye. Ja netîce dibê min fam kir ciyê xezînê li ke lê belê para min jî gere tê de hebe. Dibê temam te para xwe çiqas xwest em ê eqasa para te bidin te. Dibê para min ela dibê xezînê derxin netîce ew kevir radike xezîne derdikeve wisa zêrekî zêde tê de ye. Ê dibê îja para te çiqas dibê para min li goranî giraniya serê papaz. Walla dibê serê papaz ka çawa em ê giran bidin. Bar bikim serî jê ke dibê serî jê kin. Ev ya jî Xwedê jê razî be li ser îxanetiya vir gerim me vartê xwe xayintiyê neke yanî. Ew sirê wî çima diye? Ew sirê xwedayî ji bûna menfiata dinya hat îstîmalkirinê. Eger ku wisa nekirana ka çi çê bi zêr û pera bû vî dostê Xwedê, vî ewliyayê Xwedê. Wisa ne feqê têra. Hem sirê wî beyan bû, ev jî anî ji bûna mecbûr ma ji bûna dinya wî îstîmal kir. Ê divê wisa be serê wî jê kin. Serê wî jê dikin. Zêra dikina temamê zêra dikina alîkê mize dikin serê wî giran hat. Serê wî giran hat. Heyra divê ev ya tezan bê serê wî ya xwe giran bê. Divê na, divê em denemekî din ê çêkin. Divê ela çekî herî bavên ber serê wî. Çekî herî davên ber serê wî dikin serê wî qelibî. Divê na çavê însan ji herî têr bike yanî. Û zêrê we jî li we helal bin. Feqet yanî bîna bi teng bû gere wisa vê xwendiyê min re nekirana. Xwendîya wî cezayê xwe girt. Zanî? Ji erê derê wî sirê wî beyan dibe. Ê heqîqeten yanî sirekî di nava meriv û xwedayê meriv de be pir daha meqûl e. Mesela Em bêjin hinkî duayê xweş hene weya îbadetê xweş hene. Sadece tu û Xwedayê xwe zanin ku tu wî îşî dikî. Çiqa kêfa meriv tê wisa nine. Tu êzdiyan nizane. Heta can carna tu dî em tev ehlî îman in hinkî hal li meriv çêdibin. Duakê hebû min di nava nimêja sibê û suneta dixwendin. Min ji tu kesê re sirê wî negotibûn. Yanî wisa kêfa min dihat. Min digot ez û Xwedayê xwe zanin. Rojekî wisa di Rîsaleyê Nûr de derbas bû, camêrkî jî got, ya got min zê vê duayê bê xêrê ustad kes nizane. Min jî wisa xwe ra negirt, min got evê duayê min got di kitaba fiqhê de ye û dilê min xira bû, ez nîv saetek giriya, min got ya Rebî çiqas ewî tiştê nava min û te de bû xweş me wisa wê duayê dikir û ew dua ê di du sê jî pê hesiya yanî Ji ber ku wî sirrê wî hem soz dabû nekê û hem jî wî sozê hanê ke bi cî nanî bi vî awayî dibe yanî cezakî jî da wî mixenetî. Tebî li va melûm ê muhîm ew e însaniyet e ne ku em dibêjin fila ew hane ew hane ne çê de ew jî xwe ser dînê Xwedê alem hîdayetê bide wan jî. Lê feqet hedîsekî ew a çêbûye ev hedîse jî tê fahmin gerçekten yanî ji zimanê teyran fam kiriye. Xuda Subhane ve Teala jê hez kiriye û evê nîmetê hanê da yekê yanî. Xuda Subhane ve Teala dibê hûn xebat bikin ez hînkî tişta bû em de hîn kirinê qew ji xwe xayê we jî tine pê nehesiyane yanî. Belê yanî ev feqiyê teyra jî ji wê tê û bi teyra re jî xeber daye û ji wan re şêr gotine û di nava wan de diyalog çêbûye. Subhanallah. Ev ya jî ji me re wek îbretekî mezin yanî. Belê Xwedê Teala ku nimetê bide mirov bide destê wî de ye. Abdurreqîb Yusuf di berê di derheqê feqiyê Teyran de li ser leqaba wînî mexlesa wînî Teyran pêşî dibêje ji ber ku ji gundê Teyran e ev cêrbê feqiyê Teyran piştre li xwe vedigere. Piştre yani demek dirêj li xwe vedigere nameyekê dişêne ji berî dîvanek kurmancî derê dibê ez xelet im. Me me lêkolîn kiriye got gundekî bi navê Teyran tune. Belê. Yani wek tê vê mesela ku me got feqî bi zimanê Teyra zanîbû ji ber wêna feqiyê Teyra wî şeklî tê tê navkirin. Mamoste wexta ku mirov dinerê gundê wî na. Weko gundê Miksê li Colemergê Hekkariyê girêdayî ye. Îro got navê wê Bahçe Sarayî we got. Têyî me got li wir çêk bûye. Îro belê bi Hîzanê ve. Hîzanê li ser Hîzanê ye ev gund. Gelek alima li ser xwe li ser vêya mutabiq mutabaqetî kiriye belê di derheqê dema ku jiyaye de niqaşe heye. Hineka gotiye feqî di sedsalê heştemînê hicrî hatiye dinyê. Belê wexta ku meriv dil di helbestê wî nade didi pêş ku ne ye. Çunkî di sedsala Melayê Cezerî de jiyaye, hevaltiya wî Melayê Cezerî ji xwe heye û wext ser wefata Melayê Cezerî jî tê helbestekê nivîsîne. Ew jî divê divê sala 1041 li gora hicrî. Ew jî tê yanî kê 1600 wexta meriv hicrî zayînê dixe ser tê li gor zayînê dibê sedsala 16. Îca wexta ku mero li ser xwendina wî li ku xwendiye, telîm li ku stendiye, mero kar çi bêje sêda. Ji xwe pêjî li Miksê dest pê kiriye, Cizîrê, Finîkê. Kerem ke sêda derheqê wê din karin çi bêjin ser feqetiya wî ne, xwendina wî ne. Xwedê zane yanî ciyê ku me mesela seydalerî wî filan pir wisa bîlgîkî wisa zanînekî wisa destê me de tune ye. Yalnız Melayê Cizîrî ku hevalekî wî yê canê can bûye qismek dibêjin ew bi xwe jî di çapa Mewlana Celaledînê Romî de însanekî manewî bûye. Wan roja di ewkî bernamekî zindî de li ser kurmancî ew kirin wisa û çima îla dibên kurmancî min Tirk bû ji Sembolê telefon kir min got birayê min niha me ji melayê ji me me ji Mewlana fayde dî me ji Yunus Emre fayde dî û ez te re bêjim Ka we çima ji yekê mîna Melayê Cizîrî fayde nedî, we yekê mîna Ehmedê Xanî, Feqiyê Tere we tu faydekî jê nedî. Halbûkî evana malê Îslamê ne yanî. Malê Îslamê ne. Eger ku we wisa siqintî nedana kurmanca û van eserê xwe şik wê jê fam bikirana ders û marîfetekî we jê bigirta belkî pir însan bi xêra wira biçe cennet û fîrdewsê yanî netîce de. Ja ji ber wî Ê ku yanî hevaltiya wî Melayê Cizîrî di bîra min de maye, bê xêrê wî li cem kîja melayî xwendiye, kîja seydayî xwendiye, heqê xwe helal bikin, zêde bîlgî li cem min tune. Çunkî ê me rastê wî em bi beytê wî mezin bûn. Lê belê ev tiştê tarîxî ku meriv lêkolîn bike û zêde li ser bigere wisa eqasa bîlgî destê min de tune. Eger ku hebe min xêra xwe pay bikin ez jî pê Seyda bi rastî dema me em pir hindik maye. Em dixwazin vê mijara xwe di bernamekî di jî bidomînin. Belê em bi qasî bêjin em bigirin. Malayê Cezerî ji xwe ders daye feqîtê. Yani heval bi hevaltiyê pê re jî seydatiya wî jî kiriye. Aha em qesîr em çink em kekê Îsa guhdar bikin. Min em bê kar çi me bistrê inşallah. Vî dengê xweş. Yek ji niyametê Xweda jî vî dengê ye. Belê. Leyla mîro dîwa xaliyê û feleke dimirim kanê şêxê min Mîro çûme Diyarbekir dilê min li ya nebe Ez ê li Mardika bisêvana xwe dimê sofî miridê Kurdan Dadayê lalev civiya nebe Me dî mendîl ji bêlîka xwe deranî paqij dikirê Ez kir stêrkê belek çava nebe Ez ê dinêrim li sîtanê destê polêsa Li bêştiyê destê cendirma nebe Me digo heyra nizanim îro çi bû Lo çi cirya nebe Digot tu nizanî îro fesad û şeytanê kurmanca li Enqerê Dadayê lo lev civya nebe Ji ba xwe de deranîne fermana serê Kurda hatiye birîne temam şêxane Li îro hatiye birîne temamî şêxane be Xwedanê xêra kesekî tine xeberê bişeyne li binya xetê Cem Tevfîq û Lo Silêmane be Bibêje mala we xerab e were li Tirkiye binêre li kirinê ramiyane be Ji ba xwe de deranîne fermana serê Kurda têbirîne temam şêxane be Li gava li xopana Diyarbekir kalê Şêx Saîd Efendî birine ber dara edamê ax li Xwedê zane tu vana xwe bidê îro sayî bû li erdê tije bûye bi mije lo bi dûmane be Li mîrê me li mîrê me mîrê me mîrê me mîrê me mîro ax mîrê me ben Leyla mîro dîwa xaliyê û felekê dibirim kanê şêxê min ye. Le mîrê me ye, lo mîrê me ye, mîrê. Le mîrê me mîrê me mîrê me mîrê me mîro ax mîrê me ben Leyla mîro sibê ez ê çime xwe pana zilmê bi şewite lo tev biceye Le ez ê îro derbas bime xwe pana xan binîsêm dadayê lo laliyê we ye Xwedanê xêra kesekî tine xeberê bi şehîne binya xetê cem Teyfîq û Silêma bavê fersende ye. Bibêje mala we xerab e were li Tirkiye binêre Hikûmeta kamuîsmo qurmîşmo li serê me danîne şewqe jinê me gine tango em îslam e pir gune ye axê li mîrê me ye mîrê me mîrê me mîrê me mîrê me mîro ax mîrê me bin Leyla mîro dîwan xaliyê û felekê dimirim kanê şêxê me yê. Enê saet xweş malî ava Xweda ji we razî be. Îrekê me kirin tango. Sêda em hat dawiya bernama xwe. Bi rastî zêde em malûmat zêde me derheqê jiyana wî neda. İnşallah di bernama pêş de em ê bidomînin jiyana Feqiyê Teyran. Fikriya tabî tabî zêdetir ji me re lazim e. İnşallah em ê ser fikriya tayî bisekinin. İnşallah. Daha xweştir be. Malum Kur'an-ı Mübin behsa qisa gava ku dike pir zêde li ser zeman û mekan nasekine yani. Li ser rojevê disekine. Ders ders ibretî ku mirov Naveroka wî çi be? Naveroka. Xwedê ji we razî be. Sada em ê bernama xwe bigirin. Belê temaşevanên ezîz îro jî em hatin dawiya sernamekê. Heta sernamekî di bimîn di xêr û xweşiyê de. Xêr û xweşî û şahiyar tim bila pehra we be. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.